Roja Înê şeşê meha duan Rêxistina Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya ya Girkê Legê û layîngerên wê partiyê serdana gundê Bahîdariyê ya Bekrewan Delîl Hiso li gundê Sêmalka dikir û derbarî şehadeta Delîl Hiso birêz Mişal Ebdo gotina rêxistinê pêşkêş kir. Divê em qenc zanibin. Em destê xwe zû bêxin destê hevdû de. Yek bila xwe nedê alîkî, bila ti kes xwe nedê paş bêje ez ê bi tenê tiştekî bikim. Em hemû bi hevdû re ne û dijminê me dijminekî digerê li me. Hûn berî fetrekê we dît. Ne zû ve ye. Hûn hemû dibînin ka îro vî rengê henê çilo di êrîşeke herî dijwar hate ser Kurdistanê. Derbarî şehadeta Delîl Hiso serkirdatiya Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya pêşwaziya cemawer dikir û mamosta Ehmed Mecîd têkez dikir ku di berdewamiya kar û xebatê. Em pîrozbahiyê dine Serok Mesûd şehadeta vî xortî vî pêlewanî ku weke wacibê xwe weke tişta jê tê xwestin pêk anî û em weke Partî Demokratî Kurdistanî em amade ne xwe û xortê xwe, zarê xwe, keçê xwe em ser vê rêbazê bin heta bostek ji erdê xaka Kurdistanê her çar parça me bimînê û ev me isbat kiriye ku me sînyorê Sykes-Picot danî me herifand. Kurdistan yek parçe ye û Kurdistan wê bi ser keve. Xwîna şehîdên weke Delîl û hevalbendî wî. Her wiha derbarî şehadeta Delîl Hiso Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava serdana konê behîdariyê dikir. Doktor Hejar Hesen sekretêrê wê yekîtiyê gotinek li darê xist. Ev jî tekesbûna li ser encamê şoreşên sedê sala ye. Ji encamê wê em dibînin çawa niha Kurd têne vexwendin. Serokatiya Serokê Netewa Kurd Mesûd Barzanî komcivîna îro li Elmanya ya parastina cîhanî. Keçmama Şehîd Delîl Hiso amadeyiya xwe diyar kir sebaretî hilgirtina çeka kurmamê xwe ji bo ark û tolhildanê. Xaka xwe naberdin xaka pîroz e û ez ez weke keçama şehîd Delîl im. Ez ez hazir im amade me ez raşime çekî wî û ez hildim. Em hîvî ne em hemû ser rêbaza Berzanî bin înşallah em ê bi ser kevin û em amade ne em weke qîzê Kurda Neviyê Berzanî em tev tev bine pêşmerga. Weke Serok Mesûd gotî, Senextarul mewt wele nerkeha ebeden. Gefa tîrorê qet nakeve di dilê ciwanên Rojava yên ku di nav hêzên Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê de berevanî û berxwedanê dikin û ev karwanê ji Bekrewana nimûneyeke ji wê hilwestê. Berzan Hisên Gundê Sêmalka, Ark.